Ji bo raya giştî em fermana 74an bi nefret û hêrsekî mezin şermezar dikin. Fermana 74a ya sisiyê meha 8 2014an li beramberî civaka me pêk hat, sala xwe ya dehemîn tije dike. Di serî de em şehîdê 74 fermana bi bîr tînin û bi rêzdarî bejna xwe li beramberî wan ditewînin. Di şexsê Dayê Gulê, Dayê Erzan, Cîlan de tevahî jin û zarokên Êzîdxanê yên ku bi awayekî hovane li ser destê çeteyê DAIŞ'ê hatine qetilkirin bi bîr tînin. Dîsa di şexsê Xêriyê Şêx Xidirê de em tevahî miletê xwe yê ku bi rengekî pir hovane hatine qetilkirin û hîna jî di gorên komî de ne, tevahî miletê me yê ku têne ragirtin li ber xwe û rêz hurmeta xwe tînin ziman. Em dibêjin wê tu carî ne fermana 74an ne jî fermana beriya wê bi civaka me dane jiyankirin ji bîr nebe. Mîlîtanên heqîqetê şervanên Rêber Apo yên ku di oxira parastin û xelaskirina jin û civaka me de bi ked, îrade, fedekarî, rihên bi ruhê fedayî li ser xaka qedîm ya pîroz Êzîdxanê li ber xwe dan û gihiştin şehadetê di şexsê rêheval Bêrîvan, Gulçîn, Nûjîn, Hêlîn, Egîd, Dilşêr, Mamzekî, Seîd, Dijwar û Zerdeşt bi birêzdarî û hizkirin bi bîr tînin. Ji bo azadiya jinê êxsîr û yên wenda soza tolhildanê ya ku me dabû em dubare dikin. Li hemberî vê heqîqeta mezin ya şehîdên me soz û biryardariya xwe bi boneya dehemîn sala fermanê carekî din bilind dikin û tekoşîna azadiyê dubare dikin. Ev cihê ku em lê daxuyanî didin weke malbatekê tê naskirin. Lê DAIŞ ev xanî di dema fermanê de weke hepseke jina, zarok û qetilkirina miletê me şixulandin. Bi sedan însanê me û bi taybetî jin, tî, birçî bi rojan li vir hatine dîlgirtin. Ji bona wê em wekî tevgera jin li ber vê xaniyê ku cihê xwe di wijdanê civaka me de çêkiriye daxuyanî didin. Em îro li cihê ku wan xwest hebûna me, çanda me, baweriya me tune bikin, salvegera dehemîn ya fermanê bi bîr tînin. Soza mezinkirina tekoşînê û tolhildanê didin tevahî jin û civaka xwe. Ev daxuyaniya me bang û qîrîna bi hezarê jin û miletê me yê şehîdbûyî ye. Ev bang banga hesabxwestina dîrokî ye. Tê zanîn em weke civak, çand, bawerî di dîroka gelê Kurdistanê û tevahî civaka Rojhilata Navîn de bi bawerî, çand, jiyan, dîrok, ziman, nasname û hebûna xwe xwedî dîrokekî herî kevnar yê mirovahiyê ne. Heta roja îro de jiyan kiriye. Weke baweriya Êzdiya tu carî xizmet û ji desthilatdara re nekiriye. Nebûye alîgirê neheqî û zulmkaran. Her tim riya rast û heqîqetê ji xwe re hilbijartiye û li beramberî tarîtiyê û li dijî neheqiyê serî hildaye. Ji ber xwedî vê taybetmendiyê û baweriyê bû, ji bo desthilatdaran û bi taybetî dewleta Tirk a qirker her tim wekî civaka herî metirsîdar hate dîtin. Ji ber wê di dîrokê de tiştên hatine gotin û nivîsandin me 74 ferman jiyan kiriye û bi sedan fermanên nehatinin nivîsandin jî hebûn. Fermana herî dawî di çerxa 21emîn de di serdema ku navê aştî, azadî, wekhevî û gelek navên qelew û qure li xwe dikirin me jiyan kir. Di wextekî wisa de em ew ferman Di wextekî wisa de me ew ferman jiyan kir ku dinya ewqasî pêş ketibû. Lê ber çavê wan fermanekî ewqasa hovane me jiyan kir. Di sisiyê meha 8 2014an de li Şengalê 12,000 pêşmergeyên PDK û 6,000 hêzên parastina hundirîn ê derve girêdayê Iraqê hebûn. Bi sebeba xiyanet û şirîkatiya rayedarên pêşmerge û rêveberiya PDK û xemsariya Iraqê 360,000 mirovên me neçar man ji Şengalê koçber bibin. 3504 jin, 2869 mêr ketin destê DAIŞ'ê. Li bazaran jin hatine firotin û hatine tecawizkirin. Li Şengalê 80 gorên komî bi dehan jî yê takekesî hene. Qub û cihên me yê pîroz hatine rûxandin. Dijminê me li hev kiribûn ku me tune bikin. Lê şagirtên Rêber Apo ev hesabê wanî şaş vala derxist. Em li vir carekî din bi boneya salvegera fermanê spasiya xwe ji wan jinên tekoşer re ya jastarê ya pejê. Her wiha HPG û YPG re dikin. Ji ber ku dema tevahî dinya em bi tenê hiştin, van parêzvanê mirovahiyê her tişt dane ber çavê xwe û bi hewara me ve hatin. Bi fikr û felsefeya Rêber Apo, civaka Êzdî xwe rêxistin kir, xwe parast û hêza xwe yî parastinê ava kir. Xwe ji xweliya xwe ava kir. Hemû planê hemû plan pûç kirin. Bi taybetî weke jinên Êzdî ev deh sal in em li ser piyan e û li ber xwe didin. Ji bona carekê din ferman neyê serê me. Em xwe perwerde dikin, xwe bi rêxistin dikin û yekîtiya xwe ava dikin. Bersiva rast a bersiva herî rast a fermanê ew e xwe zanekirin û xwe perwerdekirin û xwe rêxistinkirin e. Di nava deh salan de Me tekoşînekî bêhêz da meşandin. Me êdî zincîrê koletiyê û bîra tirsê di hiş û dilê xwe de şikenand. Êdî dengê me li dinyayê vedaye. Em êdî ji qîrkirinê şerm nakin. Em ji bo mafê xwe û xweseriya xwe li her derê diqîrin. Ev jenosayda me jiyan kir ji aliyê gelek welatan ve hate qebûlkirin. Ev baş bû. Lê ev qebûlkirin tenê li ser qaxezan ma. Ji ber rojane civaka me rastî êrîşên dewleta Tirk û planê şer taybet tên. Dîsa heta niha hikûmeta navendî ya Iraqê ev ferman weke rojekî wekî rojevekî esasî negirt dest û ferman qebûl nekiriye. Li ser vê bingehê em di salvegera dehemîn ya fermanê de bang li hemû welatên ku taybet dewleta Iraqê dikin komkujiya li ser jin û civakê me hatiye wekî qirkirin nas bikin. Ev erk û berpirsyartiyê wê wijdanî û exlaqî ye. Em bang li hemû jina jin û gelê xwe yên li her çar perçê Kurdistanê û di sala dehemîn de bi yek helwest bi ruhekî hevgirtî li beramberî li beramberî xeteriyên îro li ser Kurdistanê heyî li ber xwe bidin, nirx û destkeftiyên tekoşîna azadiyê biparêzin. Pêwîst e em li hemberî xiyaneta Mala Berzanî û PDK'ê teşhîr bikin û li dijî bisekinin. Em bang li hemû jinên civaka me yên li kampa dikin, dibînin, dikin û dimînin, dikin ku ji aliyê PDK'ê ve dîl hatine girtin vegerin ser cih û warê xwe. Dîsa em bang li tevahî jin û gelê berxwedêr dikin li beramberî destdirêjiya li ser gelan û pîvanên wan î çandî û exlaqî bibin xwedî helwest. Ev serdem serdema gelê azadîxwaz û jina azad e. Li ser vê bingehê em carekî din fermana 74an li ser jin û civakê me pêş xistî tolhildanê şermezar dikin. Soza me daye şehîdan û jinan dîlgirtî tevahî gelên xwe dubare dikin. Xebatên me yê îsal di bin dirûşmeya Bi jin jiyan bi jin jiyan azadî, bi tekoşîna jin em ê tola 74 fermana hilînin, her wiha di çarçoveya kampanya Komed heştê Adarê de bi dirûşmeya Li dijî qirkirina jin bibe dengê xweparastinê xebat û çalakiyên îsal bidin meşandin. Plansazî, Ji bo tevahî şehîdên jin 74 fermana de di şexsê Dayê Gulê, Dayê Erzan, Cîlan em bîr tînin, bîranîn li dar dixin. Ji bo xwedî derketina tevahî şehîdê 74 fermana serdana bîra Elo Enter were kirin. Ji bo bîranîna şehîdê fermanê li du cihan serpêhatiyê çîrok, pêşengeh wêne pêşengeha wêneyan were danîn. Platform û bernameyên taybet werin lidarxistin. Ji nirxandinê pêvajoya deh salên fermanê, pêşxistina hişmendiya xweparastinê û riya çareseriya demokratîk wê konferans werin lidarxistin. Hemû biryar û plansaziyê ku Rêveberiya Xweser li dar dixe, em jî weke TAJÊ rolekî pêşeng beşdar dibin. Li ser bingehê em di ser vî bingehê em di sala dehemîn de rastî fermana fermanê de wijdanê mirovahiyê de bihêlin û hesab bixwazin. Bimre xiyanet, bijî berxwedan, bijî berxwedana Şengalê, bijî Yekîtiya Jina, Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ, pêncê meha şeş 2024. Bijî berxwedana Şengalê, bijî berxwedana Şengalê.